أريد أقول لك يعني الموضوع الندوات وخاصة للتعايش السلمي ضروري، لكن لازم شعبنا يتثقف بشكل بمستوى عالي لحتى يفهم الموضوع اللي نحن رح نعالجه، لأنه إذا تنعالج موضوع معالجة فكرية غير تطبيق على الناحية العملية في المجتمع اللي عم يجي فيه بيكون فيه نوع من أنواع الصعوبة. فلازم أنا أتثقف وأنت تتثقفي والآخر يتثقف حتى نقبل بعضنا أثناء ما نقعد في ندوة ثقافية ونحكي أفكارنا اللي هي موجودة عندنا بشكل دقيق وبشفافية وبصراحة مطلقة. أما إذا خبينا عن بعضنا البعض نتيجة خجلك أنت مني وأنا خجلي منك، ما أريد المرض اللي موجود عندك أحكيه خوفا من أنه ما تنزعجي، فما راح نحقق شيء نهائيا. Ji bo teayişa silmî yanî aramî pêwîst e. Ne ev muhadarat û ev nedewat û ev ê ku munezematê mujtemel medenî û hiqûqul însan wa taban karekî baş e û giring e. Lê elaqatên me tarîxî ne, em û mukewînatê dî ereb, xirisiyan yê ku di vê devera heda dijîn elaqatê me yê tarîxî ne. Elaqatê me berê xweştir bî ji niha. Berî nîzama Be'es werê ser hukm elaqa em miletek bîn. Ew cudayî, ew nakokî, ew xîlafat nebîn. Piştî Be'sî hatin ev mukewînatê helbûngê hev dan. Hinek kirin Be'sî, hinek kirin berpirsê hineka ev mujteme lev dan. Ji bo istiqrar siyasî, iqtisadî, îctîmaî hemî nehişt. Tenê bimîne sulta hakim û ji ber wê yekê ev nîzama şimolî zêdeyî 40 sala emir kir. Niha jî ew siyasat berdewam in. Yanî yê girêdayî bi rijêmê va dîsa nîzîkî rijêmê ye û îstiglal dike naxwazin tevgera siyasî ya Kurdî, hêzên Erebî yê di mintîqê de, eşairên Erebî, Xirisiyan ew. Ev muhadarat ez jî yek doka hazir bîm. Me rîcalê dîn hazir kirin ji yê misilmana jî û yê xirisiyan keşe hazir bî û şêx hazir bî. Yanî her dua jî tekîd dikir ino rîsalatê semawî, nisê rîsala semawî bi xwe çi Seyîd el Mesîh çi Pêxember Muhammed aleyhisselam nisê rîsala we teayuş silmî ye. Mentiqê de yanî nakokî neqeba ereb û kurda de çî bûye, neqeba ereb û ereba de çî bûye, neqeba fila û ereba de çî bûye. Yanî ev munezematê irhabî derketine hinek hinek bi navê şîîtî ye, hinek bi navê sinetî ye. Ev hemî bî weke xîlafat neqeba miletê cih de. Ê vê cenê ev xîlafat me divê ev xîlafat nemînin, ev nakokî nemînin. Em ê mesela wê muhadara deynin, wê nedewa de deynin qene alem nîzîkî hevdû bibê, ev miletê cih nîzîkî hevdû bibê. Va nakokiyê nû derketî, nû xuliqîn sahê de ji bo qedayê ser bikin jê xilas bin. Em wekî Kurd em tên naskirin, em mileteke aştîxwaz in, em têk de jiyanekê em her demî em vê tiştê dixwazin. Ez dibînim em ne hewce ne ku em semînara çêkin de em fêrî wê jiyana em hev beş hev re bin. Lê ti ti zere jî nîne gava ev semînare bên danîn û ser vê babetên hene bişta tim mişkile nîne. Lê hewke eno mebesta yanî em ne hewce ne. Ji ku dîrokê de tê xuyakirin em wek Kurd em kî deverê bin em wan milata re aştiyane gelek dikarin bijîn. Ez dibînim wek miletê Kurd em ne mihtacin îno em muhaderata û nedewata çêkin ser teayuş li ehlî neqeba miletê muhafaza me de. Bes mişkile li vê derê îno em berê me xwe didît ke eqeliyat di vî di vî welatî de ke Sûriya bi şekil am. Bes niha em dibînin û em pêşberiya vî bajarî dikin, vê muhafazê dikin. Em xwe dibînin em yê gelek in ew yê hindik in. Fe ji ber ti îşkalî çênebê neqeba me wa de em dibînin îno ew jî gereke di nêv me de bin di hemî rêxistina de yanî tişkê tebîî ji cîlê nû re em bidine xuyakirin îno biratî gereke mewcûd be.